Hop. Yekîniya Parastina Gel, YPJ û YPG me Sami Aliya jê girt her her dibêjî. Heval xuya dikin. Wek ku tê zanîn çeteyê dihû hemû dev ji warê xwe berdane dev ji. Tamam kalmış. Yavaş yavaş devam et. Merhaba. Bak bak kaç metre bugün ya oğlum kaç metre. Wekî hûn dibînin eva şeş roj e operasyona rizgariya heremê rizgarkirina heremê Rojava û ji terefê hêzên YPG û YPJ û heman demî de bi alîkariya hêzên hevpeymanê her roj diçe pêşdatir diçe û didome. Evan tiştên ku çek û cebilxaneyê ku navên dibirî jî encamê vê operasyona ku de hatiye destpêkirin û du şev bi berxwedanekî bê empa bi tekoşînekî mezin ê şoreşgerên YPG û YPJ ji ser çeteyê DAIŞ'ê hatiye rakirin. Wek ku operasyona ku me daye destpêkirin heya ev wehşê DAIŞ li ser xaka Rojava û Sûriyê hebe yê bidome û heya yek mîlîtanekî YPG, YPJ hebe jî ev kara nasekine. Ji ber ku YPG, YPJ hereketa mirovayiyê ne, hereketa însanetiyê ne. Tenê yê netewekî ne, bo giştî netewan e. Pir cepane jî ket destê me de. Zaten du operasyona ku ser birçê bû wisa çûqayê xwe falan jî neçûbû wisa moralek jî pir wisa dabû me wisa pir cepane jî ket destê me de. Yanî moralek jî me pir girtibû yanî me sabûn me jî girt yanî moralek baş bû me girtibû. Nasıl?